ev derçiyên şagirtên medreseya sufeyne ku li Amedê îcazeya xwe ya mamostetiya olî werdigrin. Ew ê ji îro pê de bikarbin weke mamosteyek dersên olî li mizgeftan û ciyên peywendîdar bidin. Medreseya sufeyê ku yek ji medreseyên navdar ên bajarên Kurdan e, bi sê zimanan perwerdeyî dide: Kurdî, Erebî û Tirkî. Hin pirtûkên navdarên Kurdan jî di perwerdehiyê de weke ders têne dayîn. Weke medreseyên me yên dîrokî, di medreseyê me de jî ders bi zimanê Kurdî tê dayîn. Nûbehara Şeyh Ahmedê Xanî tê xwendin, Nehcelenema Seyde Mele Xelîlî Sêr tê xwendin, vana ji xwe bi Kurdî ne. Kitêba Zurûfê û kitêba Terkîbê Mele Yûnûsê Erkatînî, kitêba wan jî ji xwe bi zimanê Kurdî ne, vana têne xwendin. Yanî wextê şagird bi Kurdî bizanbin, dersdayîn jî bi zimanê Kurdî ye. Ku van kitêbên Kurdî û dersa Kurdî dixwînin nebûna, bi rastî xususen bi taybet li Tirkiye ez bawerim niha zimanê Kurdî belkî hatibû ji bîr kirin. Temenên kesên ku mafê îcazeyê bi dest xistin di navbera 17 û 25 salyê de ne. Ew amade ne êdî li her ciyekî kar bikin û weke peywirdarên olî cî bigirin. Beriya heysala en hindik, ew feqî ku hatine ba me ji bo xatirî ilmê me dersa wan daye. O îro ilmê xwe xilas bûne, bûne malê doza ilmî. Îro em îcaza wan bidin, diploma wan bidin, ji bo xatirî em gelekî xweş in. Me gelek ji ilmê wan îstîfade kir, ji ilmê hedîsê, fiqhê, kelamê, ilmê aletê. Me gelek ji wan îstîfade kir, xwedê ji wan teva razî be înşallah. Îro pê de me îcaza te xwe hafistiyê girt, em ilma xwe jî em devam kin, înşallah bi îzna xwedê em bibin alimek îslamê dawa alimê mezin. Li bajarê Amedê bi qasî 6 medreseyên olî û bi hezaran jî ciyên kursên Qur'anê hene. Tenê li Amedê nêzî 20,000 şagird di van kurs û medreseyan de perwerde dibin. Tevî Diyarbekir'den medreseyê me, pirê medreseyê me hem ilmê Qur'anî dixwînin, hem jî hafiziya xwe dikin. Sistema ana ava çebûye, ziya cumana mezî pir xweş e. Em dixwazim ki bira talebî me tev bibin hafizê Qur'anî, o bira Qur'anî ba cem xwe hîfz bikin. Her kesek ku ji van medreseyan îcazaya xwe digirin, ger dibistana Amedayî qedan dibin û di azmûnan de bi ser bikevin, dikarin weke meleyên mizgeftan kar bikin. Maşallah dekak, Rûdaw, Amed.